Belê em niha li gundê gundekî ne bi navê gundê Dibşiyê ku dikevî te bakurê Telafer ser bi qeza Telafer ve ye. Li vêrê hind xwe kuja pêkol kirin ku xwe bigehîne bajêrên bakurê başûrê Kurdistanê û ew cihên qerebalix û dezgehên emnî xwe bipeqînin. Lê pêştir hêzên emnî zanyarî diyar e li ser hebûyîne û dîsan hevkarî digel hêzên pêşmergê, pêşmergê zêrevanî dîsa digel hêzî piştîwaniyêk şiyan wa wê hewla wa bipeqînin ku nûke ev e ew çekê wan e ew ê ku vê ji bilî ku piştînin bimrêjkirî çekê dî jî vê bû çekê NATO vê bû diyar e yê viyay ku ji bilî ku xwe peqînin berî xwe peqînin rimana bi kar bînin dîsan çekî bi kar bînin ku bo kuştina xelkî yan bo şehîdkirina hawelatiyan dîsan piştî hingî ku ev piştînin bimrêjkirî ne ku ewa jî diviya piştî ku hingî xwe peqînin her wesa hindek corê bomba dîsan dibêjin ev ev katim in yanî bêdeng in çekê bêdeng jî bikarîne ji bilî ku NATO ji bilî piştînin bimrêjkirî du debancên bêdeng jî bikar diviyan bikar bînin lê hêzên pêşmergeyê karîn eger rêkê bidene min hêzên pêşmergeyê karîn li vêrê Eger hevkarên me harîkar bin, li vêrê kelexên wan keftîne vêrê ku êk ji wan wî bi xwe xwe peqandiye. Ew ên dî jî ji layê pêşmergeyê vê hatine kuştin ku çar in. Dîsa min vê amaje vê bidem ku hêzên pêşmergeyê çend kesekên dî jî ku xelkê deverê ne desteser kirîne ku guman heye ewan zanyarî dabin, zanyarî dabine xwekuje û rêk bo xwekujan xweş kiribîn. Heta nûke guman li ser heye. Êşta Diyar nîne ka dê encam çawa bîtin, nûke desteser kirîne. Berêz Midvêt ew e rêveberê asayîşa Zimar û Rebîa û Telafer gel min e da pitir zanyariyê bide te me. Berêz zanyarî çawa geştine we hink çawa şiyên vê hewla we pîçken ya çekdarên DAIŞ? Ev e maweyê du heyvan e. Teqrîben em kar dikin li ser wan pêzanîna bo te em zor DAIŞ bi taybet hewalgiriya wan gel dezgayê gel dezgayê te emnî yê wayê te Telafer kar dikin li ser devera me Rebîa Zimar Eyadîye ke mihawilê dikin bo te em piştî lawazbîna DAIŞ e bo te em mihawilê dikin çend nefereka firêkiyan yê TNT kirî bo te em wek şexs bo te em bên ke fewdayekê bêxine devera Zimar Rebîa Eyadîye de. Berî cejnê jî eynî bo te em du mihawilê dî. Ev hewla çendê ye piştî cejnê? Cara sêyê ye bo te em. Berî eydê bo te em teqrîben roja duşem bû. Xwe kujek hat bo te em mintiqa Kaxurte dibêjinê mintiqa Eyadîye gundek e bo te em du bo te em li wêrê bo te em du saheyet heyîn êk ya pezî ye bo te em êk jî bo te em ya xedrewatî û tamata û xiyara wa tiştayî ye bo te em li wê diviya xwe li cihekî qerebalix xwe peqînin bo te em hate desteserkirin. Ev e cara sêyê bû bo te em ke ev mihawile Yanî ev e çend şiwan xwe peqandîne û çend şiwan jî we înşayîne bi kuştin. Pêzanîn me ya evro bo te em şeş kes bûn. Şeş kesî hatine deverê de bo te em şiwan ev e çar kes hatine kuştin evro ke du jî bo te em dîvçûn ya berdewam e ji dezgahê temnî û pêşmergeyê bo te em hemî menteqe bo te em ya dîvçûnê ser dikên ser babetê. Belê zor spas belê min divê bêjim ku kelexên wan yên DAIŞ'a li vêrê ne lê em naxwazîn kamîrê nîşanî xelkî bidin ji ber ku êk ji wan bi xwe xwe peqandiye û Gelek bê serober bûye. Ew ê dijî ji layê hêzên pêşmergeyî ve hatine kuştin. Em naxwazin ku kelexên we li ser şaşê nîşan bidin. Ev ew zanyarî bûn ku nuhe me got em li bakurê Telaferîn û hêzên emnî dibêjin em ê berdewam dîvçûna wan du kesa jî bikin ku wan guman heye ku revî bin. Belê. Belê gelek spas nûçegehanê me Yob Nesrî ku tu bi me re bûy. Spas bi wan zanyariyên te.